Li stand-upa Erdal Kaya bûm. Stand-up comedy ji wê cureya hunerê re tê gotin, ewa hunermendek bi tena serê xwe li ser dikê, bi gotin û henekên xwe temaşevanên xwe dide kenandin. Ev huner xwedî dîrokeke sed salî ye. Di destpêka sedsala derbasbûyî de li Amerîkayê dest pê kir û piştre li dinyayê belav bû. Prototîpa vê hunerê ya bi kurdî li Bakur piştî sala 2000ê bi Murad Batkî hat naskirin. Turneyên wî eleqeyeke mezin didîtin. Wî piştre dev ji stand-upê berda lê bi salan xelkê di dîwanan de gotinên wî yên qerfî ji hev re digotin. Di vê dema dawî de hunera stand-up a bi kurdî careke din şên dibe. Yek ji serkêşên vê hunerê niha Erdal Kaya ye. Ew di çarçoweya turneya xwe ya Almanyayê de vê hefteyê hat Frankfurtê. Bi wê xêrê derfeta min jî çêbû ku ez jî herim û lê temaşe bikim. Em beşdar ji destpêka stand-upa Erdal Kaya heta binê wê ji Kenan Ziko pişto bûn. Bi henekên wî yên li ser klîşeyên civakî û malbatî hemû beşdaran serpêhatiyên xwe di gotinên wî re didîtin. Lê ev klîşeyên ku gelek caran di nava malbat û civakê de dibin sedemê dilnexweşî û trawmayan, bûbûn pêlîstikeke şanoyî ya hemû beşdar pê dikeniyan. Cudahiya şêwaza Murad Batkî ya wî heyamî û ya Erdal Kaya balkêş e û ev yek xwe di profîla civakî ya beşdaran de jî nîşan dide. Naveroka stand-upa Murad Batkî nasnameyî bû û zêdetir hîtabî kesên xwende dikir. Lê hemû çînên civakê xwe hîtabî gotin û peyamên Erdal Kaya dibînin. Ev yek ji xwe yekser ji temen û pîşeyê beşdaran jî diyar dibû. Jin, mêr, keç, kur, ciwan, navser û pîr bûn. Ji kesên betal bigire heta berber, doktor, nanpêj, dewlemend, hal nexweş, xwendevan û nexwendevan hebûn. Zimanê Erdal Kaya zimanê civakî ye. Ji bo tu jê fêm bikî û pê bikenî tu ne mecbûrî bizanî bi kurdî bixwînî yan jî wekî tê gotin bi kurdiya akademîk zanibî. Bi kurmanciya civakê diaxivê, civak jê fêm dike û yekser xwe di gotinên wî re dibîne. Dibê ev yek jî sedemê wê bê ku çend caran gotin û yan jî hevokên tirkî ku civak li Bakur dike di nava axaftina xwe de jî bi kar dianî. Ji bilî ken û kêliyên xweş ên li stand-upa wî, kêfxweş im em kurd jî dikarin bi xêra kesên wekî Erdal Kaya, wekî miletê din bi niyeta ken biçin şanogehan.